Hikûmeta Şamê li Dêra Zorê hîna li dû pêxistina agirê fitneyê û sepandina serweriya xwe ye. Piştî operasyona xurtkirina ewlehiyê ku ji hêla Hêzên Sûriyaya Demokratîk ve pêk hat, bi dehên nandozên Şamê hatin girtin. Li gor mikurhatinên wan, hikûmeta Şamê wan bi çek dike, qene êrîşî Hesedeyê û hevpeymana navdewletî bikin. Herî dawiyê jî yek ji fermandarên Hesedeyê, Ronî Welat, bi êrîşekê li Dêra Zorê şehîd bû. Komika bi navê Artêşa Êlan ku bi destê hikûmeta Şamê û Tirkiyeya dagirker tê birêvebirin, ev êrîş li xwe girt. Lê belê Fermandariya Giştî ya HSD'ê got ku dê li du terorîstan bin heta wan ceza bikin. Lewra şopîner dibêjin ku dê qonaxeke germ li pêş Dêra Zorê be, nexasim ku komikên girêdayî Îranê li dû hev êrîşî baragehên hêzên Amerîkayî dikin û pêla rageşiyê di navbera çend aliyan de bilind dibe. Nexasim ku berî niha di civînên çarqolî yên Enqere, Şam, Tehran û Moskoyê de derxistina hêzên Amerîkayî û HSD'ê ji Dêra Zorê wekî armanceke aliyên navborî hatibû danîn. Îro roj HSD û Birêveberiya Xweser bi hevkariya êl û hozên Dêra Zorê piştî qonaxa DAIŞ'ê şerê Şam û Enqereyê dikin. Qene rê li ber planên wan ên hevbeş bigirin.